رادیوی دنگ گلدن باش کودارن هجری رو 23 ایلون 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 9 آمده ده. همین چند سریسی به پیشکش بکندم دم آزادی هبر آپویه. KC'deki Jibu Suudiyemin festivala çağında Kurt Peyama Spasiye da Daxuyaniya KC'deki Vuhaye Devletin Meytinger evzidetir set salın. Liçar parçayın Kurdistan'ı dijigeli Kurt Kırkırna fiziki uçağın dipektiğine ule hemberi ve berxudaneke ve heybet demeşandın. De Suudiyemin festivala çağında Kurt anav netevide kubı de hezaran kez ziçar alien Avrupa'yı beştar buğun geli Kurdu dostyan van hem irade xoragi handın hem jili diji asimilasyona çağında dil سوزیا خویا بنرخین خوره دان خویا کرن بده هزاران کسیم بیشتری فستیوالی بون هلوستا خویا بریار آج براکن آتیجدا لسر ریبراپو و آزادیا فیزیکانی زمان بجوشه که مزن غیریان کو اوج قوناغانو یا پنگا وره آماده نه انترناسیونالیست و دوستین جوالاتین جدا کو دسپیکی و به همو هیزا خو بیشتری پنگا و بون لفرانکفورتی خودی ریبراپو درکتن و دیار کرن کو او ریبرکه ناو نتوییه وکی KC'deki emjide hezaran kesen ku beştari bun u yen ku lqadan be disiplin xabetin u xizmet girin spasiya vandikin. Mehmet Şirin Gündüz gut eme daxwazen xwe ji Amedê ragihînin cîhanê hevserokê DPP Amedê Mehmet Şirin Gürbüz derbarê tecid û mîtînga Amedê ji anefere axivî gut mîtînga sistema İmraliyê li cîhanê nîne. Polîtikayên şer talana ekolojik û krîza aboriye encama tecîtê ne. Dişa serêberapo de hem mirov hem xwezayê Kurdistanê tê qirkirin dewleta Tirk li darê çavên cîhanê sûc dike û herkes bêdeng e. Gündüz anî ziman got çareseriya krîzan bi perspektîfên rêber apo mümkün e. Ji bo vê jî tecîtê giran dikin yanî qutkirina têkiliyên birêber apore dixwazin pêşiya çareseriya pirsgirêka Kurd bigirin. Desthilatdarî AKP MHP naxwazin ku tecît bikeve rojevê de mîna ku rojevek bi navê tecîtê nîne tevdigerin lê em ê vê siyaseta dûrî qirêj parçe bikin. Divê gelê Kurd û dînamîkên demokrasiyê li Tirkiye bi têkoşîneke xurt tecîtê bişkînin û rêber apo azad bikin. Hingî wê dewlet û desthilatdarî mecbûr bibin birêber apore li ser masaya çareseriyê rûnin. Gündüz bu mitinga sezdehê cotmehê banga tevlîbûnê li gel kerû em azadiyê diyalogu û çareserî li dijî tecîtê diparêzin. Gelek girtî hene ku cezayir wan qediyaye lê nayên berdan. Em daxwaza azadiya hevalên xwe yên dîlgîrtî dikin. Em daxwaza rakirina tecîtê û azadkirina rêberapo dikin. Em ê di mîtinga li Amedê de daxwaza gelê Kurd ji Amedê bigihînin raya giştîya cîhanê. Fikrên rêber Abdullah Öcalan yên li ser jinolojiyê li Endonezya bi çalakiyekê hate nîqaşkirin. Komek ji xwendekarên Papuayê û nûnerên rêxistinên civakî li ser mijara dîroka Mezopotamya û dîmenên ji aliyê Akademiya Jinolojiyê ve hatin amadekirin dest bi çalakiya xwe kirin. Di nîqaşan de hat gotin ku feminîzma girêdayî kevne şopiya cîhana rojava li têkoşînên Endonezya û Papua nayê û demokrasiya bê dewlet û îdeolojiya rizgariya jinê hatine nirxandin. Hate gotin ku fikrên rêber Abdullah Öcalan aliyên kemiyên analîzên li ser fikrên sosyalîst ên sed sala bîstan temam kirine û di çalakiyê de mijara xwe parastinê jî hatiye nîqaşkirin. Ev çalakiya ku pêşengiya ABS û rêxistinên karkeran ve hatiye pêkanîn li Endonezya çalakiya yekemîn e. Ali Ekber Oruç jiyana xwe ji desta Ali Ekber Oruç 55 saliyê di sala 1993 de li navçeya Hezexa Şirnexê hate girtin û ji ber nexweşiyên xwe yên giran di sala 2014 de hatibû berdan. Ali Ekber Oruç 21 salan di girtîgehê de hate ragirtin di dema nav cîhan de bû hatibû berdan. Ali Oruç ev 10 sal bû nexweş bû. Ev demeke dirêj bû ku li nexweşxaneyeke taybet de hate derman kirin û li nexweşxaneyê jiyana xwe ji desta. Vecibên oliyên Oruç li Goristanê Yenîköy a Amedê hatin kirin û ji bo werê veşartin ber bi taxa Mezrîk a Xanê Axpar ve hate şandin.
Faraşin Mervan Gut Şehit Seyit Evran Birengeke Rast Jiyan Kir Rojnavavan Faraşin Mervan bi kurtenivîsekê Rojnavavan Seyit Evran weke mamosteyê xwe binav dike û dibêje te riyê têkoşîna mafê jiyana rast şanîme da. Rê dirêje û divêriyê de rewşeke nediyar nîne. Divêriyê de dilê me û gotina me yek e ve gotina heqetê ye. Bi fikir û nêrîna rêbera ji zindana berbiçayên Kurdistanê raperîn û berxwedanekê dest pê kir. Dagirker û xıyanetkeran ticarê ev pêngam qebûl nekirin li her deverê êrişên faşîzan kirin pratîkê de. Rojnavan Faraşin Mervan bahsa salên 1992 û polîtikaya dijmin dike û wiha dewam dike. Ev salên herî dijwar yên polîtikên asîmilasyon û qirkirinê ne. Divê serdemê de gund vala kirin gel koçber kirin. Di heman demê delê çayên Kurdistanê jî ji Amedê heta Dêrsimê gerleyên azadiyê li her qadê belav bûn. Heval seyî jî divê serdemê de li ser şopa pêşiyên xwe li çayên Amedê ji bo lêgerina heqetê bû gerîla û têkoşîn kir. Lêgotinên min têra ve gotina Seyit Evran nakin. Wî li çayan bên haber têkoşîn kir. Bi arjîn Amed Sariya Onur û Xelîl Çiyare da ser şopa heqetê. Îro jî bi hezaran zarokên Kurdistanê ala têkoşîna azadiyê birengeke serkeftê hildigirin û li ser şopan dimeşin. Li Zürihê şehîd hatin bîranên şehîd Zirav Taş binasnav hebûn pîro û Fehmî Başkurt binasnav Botan Osyan di 15 Îlûna 2024 de li bêjaya navçeya Amedlî Cêdişer li dijî Dewleta Tirka dagirker de şehîd bûn. Merasma bîranîna li Zürihê li navên de Civaka Demokratîk a Kurd Dem Kurd hate pêkanîn. Di berasîmê de malbatên şehîdan dayîkên aştiyê rêveberên Koma wê Sîwîsre û endamên Meclisa Kurdan a Demokratîk a Sîwîsê CDK'se amade bûn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Koma wê Mustafa Karahan û dayîka aştiyê İsmixan Ok axivîn û soza têkoşîna diriya şehîdan de dubare kirin. Piştre xuşka şehîd hebûn pîro Xezal Taş axivî got hebûn ji bo kûçeka kekê me li erdê nehêle tevlî têkoşînê bû. Ew li welatê ku lê ji dayîk bû stêrkek. Em li ser şopa rêbera Pobin herî dawî siyasetmedar Sıdık Batur axivî û soza têkoşîna diriya şehîdan de da. Piştî axaftinan sînevizyona li ser jiyan û têkoşîna şehîdan hate temaşekirin merasim bi duruşmayan bidawî bû. Hevserokên nû yên PYD hatin hilbijartin Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Kongreya xwe ya de hemîn pêkanî. Kongreya ku bi 700 delegeyê li Hesekê kom bû bi duruşmaya ji bo pêkanîna azadiya fîzîkî ya rêbera porê veberiya Xweser û avakirina Sûriyeke Demokratîk li Hesekê hate pêkanîn duh bidawî bû. Di Kongoreyê de nirxandinên dû û dirêj hatin kirin. Pişre rapora karê salan hate xwendin û piştî nirxandinan ji bo hevserokan hilbijartin hate kirin. Di encama hilbijartinê de li şûna Salih Müslüm Asya Abdullah, Pervîn Yusuf û Xerîb Hiso hatin hilbijartin. Nuxt endam jî ji bo Meclisa Giştiya PYD hatin hilbijartin. Li Meclisa Nöbeta Adaletê di roja Suudiyê min de berdewam dike. Çalaka Nöbeta Adaletê ya Emine Şen Yaşar li Meclisê duh jî dewam kir. Emine Şen Yaşar got heta adalet pêk were ez ji vir naçim tu derî. Adalet tunê tenê zilmê dikin. Ev 7 salin ez li adaletê digerim. Yên ku zarokê min li nexweşxaneyê şîyet kirin serbestin. Lê kurê min yê birîndar xistin zindanê de. Ez ji bo herkesê adaletê dixwazim. Heta ku adalet pêk were ez ji vir naçim. Heke bimirim jî ez ê li vir bimirim. Xelatên Musa Anter û şehîdên Çepemenî Azad hatin dayîn. Merasima Sûhî yekemin xelatên Musa Anter û şehîdên Çepemenî Azad li navçeya İstanbûl Şişlî li navên de Çandê ya Cemîl Candaş hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê rojname Yeni Yaşamê Kibriye Evren axivî û Musa Anter û kurê wî yê salvegera mirina bavê xwe de jiyana xwe ji desta Anter bibîranî. Piştre hevserokê Giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakiran axivî got generalên piçûk ên AP Musa êdî mezin bûne. Di Çepemenî Azad de bûne rêveber nivîskar û karîkatûrîst bûne rêwiyên têkoşînê. Ev ji rojname û tarîtiyê ronî dikin. Pênûsa AP Musa li erdê nema û têkoşîna diriya heqetê de dewam dike. Siyasetmedar Gülten Kışanak ji axivî got heqet pir bi nirxe û dibe sedema
berdelên giran. Ez hemû şeyden çepemeniya azad bir tenim û şoreş û rojnamavanên diriya wan de têkoşînê dikim silav dikim. Piştre xelatên rojnamavaniyê hatin dayên. Di beşa nûçeyên a Tirkî de nûçegihanê T24 Cengiz Anıl, Bolukbaş û nûçegihana Jin Newsê Dilan Babat û nûçegihana Ajansa Hawar Anha Silava Abdurrahman Mehmet Emin xelat girtin. Di beşa wêneyan de nûçegihana Ajansa Mezopotamyê Ma Müjdat Can, di beşa nûçegihana jinan de jî nûçegihana karkerên jin Rahîme Karwar xelat girtin. Xelata Rûmetê ya îsal bi navê rojnamavanên berxwedêr Gülîstan Tara û Hêro Bahatîn dane parêzera mafên jinan û rojnamavana Kurd Paxşan Azîzê ku li Îranê biryar darvekirin hatiye ceza kirin. Piştî jî peyama Paxşan Azîzê ku ji girtika evînê şantibû hat xwendin. Paxşan Azîzê got ev peyam bi silavên min ên şoreşkerî ji girtika evînê ya kela berxwedanê ya bi felsefeya berxwedana jiyana ji bo Bakur û ji tevahîya Kurdistanê ye. Herî dawî koma hevra derket ser dike û stran gotin. Hejmara 242 ya rojnamaya xwebûn û manşeta rêxistinbûyîna gel ferze derket. Rojnamaya xwebûnê divê hejmarê de hamleya rêxistinbûyîn serkeftina xebatên rêxistinkirin û rêxistinbûyîna civakê û gel kir rojava xwe. Rojnama cî daye nirxandinên alîgirê hevserokê giştî û berpirsê rêxistinkirinê Erhan Basûd. Rojnamayê di rûpela jin de jî bi sernavê şerê teybet jinê dike hedef û cîda bandora şerê teybet yê li dijî jinan. Rojnamayê di sûrmanşetê de jî bi sernavê zîwanê xwe yê dayîke bi pavê cîda nûçeyeke kirmanşikî ya li ser girîngî û wateya axaftina zimanê dayîke. İsrailê balafirên bê mirov yên ji Iraqê derketin xistin xwarê. Raydarên İsrailê ragihandin ku balafirên bê mirov yên Iraqê derketine û gihîştin Teberiya û Bîsan xistine xwarê. Piştî ku komên li Iraqê gotin ku wan armanceke zindî ya İsrailê darbe kiriye. Çepemeniya İsrailê jî raydarên payabilind yên İsrailê veke çavkanî nîşanda û bi zimaneke hevbeş gotin İsrailê gelek balafirên bê mirov yên ku ji Iraqê derketine û gihîştina Teberiya û Bîsan xistine xwarê. Raydarên İsrailê jî diyar kirin ku çar balafirên bê mirov û asmanê İsrailê derbas kirine. Du balafirên xistine xwarê, balafirek jî baregeheke leşkeriya İsrailê hedef girtiye. Heman raydar got ku pergala parastina İsrailê moşekek kîroz jî li hewayê teqandiye. Belê godarînê jemenûçên serî sibê pêşkêş kirin ana xatirê we de